دێکەل کێمبوونا مەترسیە داعش بۆ سەر ڕۆژاوای کوردستانی هەروها کێمبوونا ئۆپراسیۆنی نیەپەکە ڕەخنە لێ سەر ڕێبەریا خۆسەریا ڕۆژاوا زێدەبوونا تایبەتی دەربارەی گرتنا سەرکردە و ئەندامین پارتیên diniyê jê dervî tevkera civaka dîmokratîk tevdema û rojnamevanan. Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriya Anekesê got aliyekî dinê siyasî li Rojavayê Kurdistanê dibêje rêveberiya xweser dihan binivêkirin li hember wan encam daye ji girtin û êrişkirin bo ser bargih û xwepêşandanên wan û lê gorî gotina wan Partiya Yekîtiya Dîmokrat peye da çi aliyê siyasî ji xwepêve li Rojava qebûl naka. Lê gorî Anekesê di meha 11 da 48 serkirde û endamên Anekesê got piraniya wan ji Partiya Yekîtî û Bedekesê ji aliyê asayîş ve bêtometên cuda hatine girtin. Piraniya wan hatine azadkirin piştî çend rojan ji desteserkirinê. Anekese diyar dike ew binivêkirin ne tenê li hember siyasiyan e lê belê rojnamevan jî rastî astangiya hatine û di heyama mehekê de neh rojnamevan hatine girtin got li radyoya Amuda FM kar dikirin. Herwiha di meha 11 de rojnamevanekî radyoya welatê min hat ravandin û bê birîndarî li gundewarê bajarê Hesekê hat dîtin. Di heman mehê de du caran çalakiyên Anekesê rastî êrişkirin û astangiyê bûne ji aliyê asayîş û alîgirên tevdemê ve. Anekesê dibêje di dema pêşwazîkirin lê pêşmergeyekî Rojavayê Kurdistanê got lê derdora Mûslê şehîd bûbû. Asayîş lê deriyê sê malka astangî li ber derxist. Lê bûyera herî diyar di navbera her du aliyan de bûyera roja înê bû. Dema got hejmarek alîgirên tevdemê dibin navê Şebîbet Sewre de êrişkirine ser xwepêşandaneke Anekesê got ji bo azadkirina girtiyên siyasî hatibû sazkirin û di encama êrîş û berhevketinê de 6 kes birîndar bûn. û şeva heman rojê alîgirên tevdemê lê bajarê Amûdê êrişî ser bargeha Anekesê li bajorê Amûdê kirin. Alavên navê şikandin û ala Kurdistanê anîn xwar. Anekesê jî dibêje alaya Kurdistanê hatiye şewtandin lê aliyê din vê yekê red dike. Lê ser bûyera Amûdê û şewtandina ala Kurdistanê Mesûd Barzanî peyamek belav kir têde şewtandina ala Kurdistanê şermezar kir û diyar kir ew kesên got ev kiryarkirine dê bacê bidin. Herwiha spasiya xelkê Amûdê û Qamişlo kir. Karvedanên bûyera roja înê li vê astî nesekinî. Hejmarek kesan daxwaziya parastina xelkê Rojava kirin û diyarkirin partiyên Rojavayê Kurdistanê naçar nînin li ber xatirê Amerîka û şerê Daişê êrişkirina ser jin û zarokên Rojava û sifkayetî bi ala Kurdistanê qebûl bikin. Waw kiryarên peyedê bi kiryarên hikûmeta Esed li hember Kurdên Sûriya bi nav û berawerd kirin. Tevdemê û rêveberiya xweser jî li hember van bûyeran gotina xwe heye û dibêje wan partiyan molata karkirinê wernegirtin û bêmolat xwepêşandanan dikin û di nav îtilafa opozisyona Sûriyayê de ne. Ava dawî jî dijayetiya azmûna Rojavayê Kurdistanê dike. Di navbera tometên her du aliyan de diyar dibe pêş roja Rojava jî dê bûyerên din jî bê xwe bibîne û nakokiyên ku jî dê derbikevin. İbrahîm Adem, NRT.